Em mînakekê bidin gelî temaşevanan. Em ê mînakekê bidin. Ev qewlik ji bo vê telefonê hatiye hazirkirin. Ev der çima qul e? Di vir de quleke fara heye, di vir de yeke çûçik heye, di vir de yeke grover heye. Hikmeta vê çi ye? Tam li derba vê telefonê ye. Ji bo ku di vir de kamera heye, yeke dirêjok e, ev di qula vê dirêjî fara. Di vir de lampeke biçûk cihê mîkrofonê heye, ev jî ji bo wê ye. Ev der cihê teliya ye. Ev qulik jî wê. Naxwe ev qewlik û ev telefon li hev rûdinin, di cihê hev de ye. Ev bû hikmet. Wateyê ku ez rabim vî qewlikî berjêr bikim. Mesela ez va cihê cihê qemerayê va ez bidime vê derê eva nebû bi hikmet. Kamera hate girtin, cihê teniya hate girtin. Hikmet çi ya? Her tiştekî tu dêne cihê wê. Her tiştekî tu bi cih çêkê, bi hikmet çêkê. Ava bi hikmet e. Mesela ev qulka vê dinê ne beredayî ye. Ev ji bo teliya te nas bike, telefon werê vekirin. Ev qulka vê dinê ji bo me got kamera ye. Wadê got em rabin ne di cihê wê de re. Em rabin berevajî bikin, em biqulbên û serobino bikin eva çênebû. Ha mezelin di bedena me însana de jî çavê me li cihê wê xwe teala bi hikmet ev çav dayîne vê derê. Ji vê derê xweşiktir û spehîtir ku çav bisekinin nîne. Heta niha ti însanekî negotiya ya wela ev cihê va çava neyê xweşika ez ê va çava ji vir rakim bi emeliyatê em ê li çend devereke dinê Girê bidin nîna. Ev cihê guha ji hal û xweşiktir û spehîtir li ti devere dî cih nabin. Birhe eynî wilo, dev wilo, bêhvil wilo, dinan wilo, lêv wilo. Yanî her tişt di cihê xwe de, telî, neynok, bedena însanî her tiştekî di cihê xwe de. Taam û fêkî her tiştekî di cihê xwe de. Bê çawa di çêkirina Rebul Alemîn de bêhikmetiyekê em nikarin bibînin? Tiştekî ku bê wele ne di ciha ne di cih de ye, bê çira em nikarin bibînin? Ma tera fî xelqir rehmanî mîn tefawut, Di çêkirina Allah de, di çêkirina Rehman de ti newekhevî nîne. Yanî her tişt di buara hevdu de ye xwedî hikmet e. Ha eynî wilo qanûnê Rebul Alemîn jî a di cih de ne. Heke qîmat te bi qanûnê Xwedê nayê, tu bê wela qanûnê Xwedê helal û heramiyê Xwedê ne di cih de ne. Xwedê Teala filan tişt heram kiriye wela ne heq e ku heram bê, heq e ku helal bana. Yan tiştekî ku Xwedê helal kiriye, tu bê wela ne heq e ku helal bê, heq e ku heram bê. Ev ferza Xwedê, ev emrê Xwedê, ev nehî û yasaqa Xwedê ne di cih de ye. Heke tu qanûn û nîzamê Xwedê tu qebûl nakê, tu bê wela Ne di cih de ne, bê hikmet in, hikmet wa de nîna, ê naxwe îhtîrazê li cihê çavê xwe jî bika. Çavê xwe ji vê derê, Xwedê Teala ev çav daniye vir, vî çavî ji vir raka, bibe dereke, bibe patka serê xwe, bike binê çengê xwe de, bibe de pişta xwe, bide dereke dî. Zimanê xwe ji vir derxe bibe dereke dî, dinanê xwe ji vir derxe bibe dereke dî. Guhê xwe ji vê derê rake, guhê xwe li dereke dî girê bide. Nînokê xwe ji vir rake, nînokê xwe bêne vir. Teliyê xwe ji bi raka teliya dereke dî ve bika. Bê çawa ti qanûnê Xwedê Teala ti îtîrazê lê dikê naxwe çêkirina Allah de jî îtîrazê lê bika. Bê çawa ti îtîrazê li çêkirina Xwedê nakê naxwe îtîrazê li qanûnê Xwedê jî neka. Xwedê Teala di hemû tiştê xwe de, di çêkirinê xwe de û di qanûn û nîzamê xwe de, di şerîeta xwe de bi hikmet a. Çi helal bike, çi heram bike esil Xweda ye û Xwedê ji me hemûa çêtir zane. Qatilüllezîne gelê Mislimanan şer bikin. Qatilû şer bikin. Mesela Rabbê alemê emrê me Mislimana dike bê şer bikin. Herbê bikin. Bi kêra ellezîne bi wan kafirê ku la yu'mînûne billahî we la bil yewmil axirî ku îmana wa bi Allah û roja qiyametê nîne ha bi wa kafirê wilo re şer bikin, herbê bikin. Wanê ku îman û baweriyê bi Xuda û roja qiyametê nayênin, a bi wana re şer bikin. Heke ku îmana wan bi Xuda û roja qiyametê hebane wê îman bi pêxemberê Xuda yî dawî ye Hezretî Muhammed û Qur'ana wî wê îman bi kitaba wî ye dawî Qur'anê anîbana. Ha vanê ku îmanê bi Xuda û pêxember û roja qiyametê nayênin warê herb û şer bikin. Û wayê ku wela yuherrimûne ma herremallahu we resûluhu tişta ku Xudê û Resûlê wî heram kiriya û ew heram nakin. Wela yuherrimûne wan kesê ku heram nakin, qebûl nakin ma wî tiştê ku herremallahu we resûluhu tişta ku Xudê û Resûlê wî heram kirî ew wî tiştê heram nakin, qebûl nakin. Heyra Xudê û Resûl ev tişt heram kiriya, bêna wela ez qebûl nakim. Ha wayê wilo re jî herbê bikin. Wela yedînûne dînel heqî û ew ê ku xwe bi dînê heq yanî bi îslamê yanî bi şerîata Muhammed û bi Quranê xwe bi wî dînî nagirin û wî dînî ji xwe re dîn qebûl nakin ha wayê wilo re jî şer bikin. Naxwe ê ku îmana wî bi Xuda û roja qiyametê nebe û tişta ku Xwedê û Resûl heram kirî ku ew jî wî heram neke û xwe bi dînê heq yanî xwe bi îslamê negire bi wayê wilo re şer bikin, bi wayê wilo re herbê bikin. Ew kî nin? Minellezîne ûtul kîtabe Wanê go xwedî kitêb in, kîtab ji wan re tê danîn go Yehûdî filih in. Yanî bi Yehûdiya re, bi wan Yehûdiya re, bi wan filiha re, ew Yehûdî filihê go îmana wa bi Xuda nîne. Yanî îmana wa erê bi hebûna Xuda heye lê ne bi hawayê go Rebul Alemîn dixwazê. Îmana we bi Xuda hebe, ê wekî ku îmana te bi Xuda heye te naxwe wî dînê ku Xwedê şandiya, wê qanûn û şerîeta ku nû dawiyê Quran şandiye, wî pêxemberê dawiyê şandiya, naxwe tê îmanê bi wî bênî. Tişta ku Xwedê û pêxember heram kiriye gere naxwe tu wî jî heram qebûl bikî. Heta ku vî dînê heq yanî îslamê ji xwe re dîn qebûl nekin, hê jî bê em ê li ser Tewrat û Încîla xwe ya berê bin, bi wana re herbê bikin, heta yu'tul cizyeta, heta ku cizya xwe bidin an yedin bi dest û wehum saxîrûn, werin xwe jê re teslîm bikin û jê re zelîl bibin û xwe kêm bikin. Yanî avan filah û yehûdiya yan wê îmanê bênin ya wê cizya xwe bidin. Yanî werin pera bidine dewleta îslamê, vêrgiyê bidin. Heke bê wan em îmanê jî nayênin û em nayên cizya xwe jî, vêrgiya xwe jî nadin, em ê bi wan re herbê bikin. Lê wadê ku vêrgiya xwe dan, xwe ji dewleta îslamê re xwe teslîm kirin û hatin bi dest xwe kêm kirin ji dewleta îslamê re hatin vêrgiya xwe dan, hingiyan bi wan re herbê nakin. Wehum saxîrûn. Wextê ku dan jî divê ku wilo xwe kêm bikin, xwe rezîl bikin, xwe zelîl bikin. Xwe ji hukmê îslamê re Bitewên a berdest û teslîm bin. Heta wilo nekin ware herb û cîhadê bikin. Erê. Weqalet el-Yehûdu Yehûdiya gotin Uzeyr ibnullahi ku Uzeyr kurê Xuda ye. Uzeyr ew jî ebdê Xuda ye, pêxemberê Xuda ye, lê Yehûdiya got wele Uzeyr kurê Xuda ye. Yani ne hemû a got, hineka ji wa got. Hinek ji va Yehûdiya wilo got. Weqalet en-Nesara, Filaha jî got, El-Mesîhu ibnullahi, got Mesîh yanî Hezretî Îsa got kurê Xuda ye. Wa jî wilo got. Zalike qewluhum bi efwahihim, ev gotina wa ye got bi devê xwe dibêjin. Yanî ti rastiyeke wê nîne. Yuzahîûne qewlellezîne keferû. Dişibêne gotina wa, dişibêne gotina vanê go kafir bûne mîn qebl û go berê. Yanî bab û kalê wanê kafir, vanê muşrik, gotina wana eyn dişibêne gotina van. Yanî van muşrikan bê çilo vanê go ji pûta ra îbadet dikirin. Ev gotinê wa muşrika dibê weka weke muşrika got go melayket keçê Xwedê ne. Qatalahumullah Hey Xuda laneta xwe li wa kirî enna yufekûn çawa ji heqiyê têne zîvirandin. Hey Xuda lanet li wa kirî. Hey laneta Xwedê li wa bibê ev çawa berê wa ji heqiyê tê zîvirandin û digel ku delîlê heqiyê eşkere ne li ber çav in. Delîl û nîşanê heqiyê li ber çav in, ewana diçin berê xwe ji heqiyê dizîvirînin.